Dengbêja ciwan Sorxwîn Sedûn ji bajarê Dêrika Bakur û Rojhilatî Sûriyê ye. Bi dengbêjiya xwe ya Kurdî çand û hunera xwe diparêze û nûjen dike. Sorxwîn dibêje demên berê dapîr û bapîrên me koçber bûn, diçûn û bi dengbêjiya xwe dihatin naskirin. Ji bo ku ez wê dengbêjiyê nûjen bihêlim min xwest ku ez fêr bibin. Di temenekî biçûk de kes nikare dengbêjiyê bike. Ji ber wê ku rê li ber pêşiya zarokên biçûk vebe, min xwest ku ji wan re bibim mînak. Ez ji her kesî re dibêjim ku çanda xwe nas bikin, hunera xwe ji bîr nekin, nûjen bihêlin. Heyran jaro ez ê ji kulê te mirim. Heylê çavê min kurmalê, kurmal dê babê. Reşin ji kilê sibhanî nagirên. Heçê yarikê vî eyamî bi dev dostin ji dilê xwe kafirin hey jaro. Min dema çavê xwe vekir ez di nava cewê strana de bîm dengbêjiyê bû ê min stran gotin tembêr lêdan gelek ev stranê ev digotin ê min jî viya ez xwe bielimînim wa strana ji ber dengbêjiya bav û kalê me neyê ji bîr kirin û em nifşên xwe yên nû jî bielimînin va stranê dengbêjî. Bi wê min piştgiriya min kir ku va strana bêje. Min jî ew strana min hişwa kir û hevalên bi wê min min re bîn alîkar û wan jî piştgiriya min kir. Pêşeroja xwe de min divê ez dîroka xwe nas bikim, çanda xwe û ez xwe nas bikim û stranên xwe yê dengbêjî bêjim û hinda nekim. Min vê ez zarokên wek yê min jî hemê va strana bêjin hinda nekin. Em wê çanda xwe ya berê dîsa vegerînin. Em û nehêlin winda kirî. Ez stranên nûjen jî ez dibêjim. Bes yanî em wa jî ji bîr nekin. Ev însan.